Em niha li hindê Qosî bajîr in. Li vir berê medxela bajîr bûye va qosa kevin 93 de va çêbûye va qosa berê medxela bajîr bû. Bajar biçûk bû va qosa medxel bî pir dûr e bajîr bûye. Lê niha hema derbas bî bajar va medxela derbas kirî va qosa derbas kirî bajar pir mezin bûye. Em niha termîm dikine me nexwest em hilweşînin jî bira bimîne. Di zakirê mileta mezin zanin ku berê va bajar çûk bû va pir dûr e bajêr bû va medxela. Niha jî em termîm dikine. Berî şerê Kobanê carekê berê jî termîm bûye. 93 de çêbû û termîmek berî şêr çêbû. Di şêr de hinekî dîsa fişeng lê ketine, qezayîf parçeyê qezayîfan lê ketine. Hinekî xerab bî, hinekî kevirê xwe şûnê leqiyane. Gerek ji niva çê bibe ji ber dîsa jî ser rê Heleb e û medxela bajêr e gerek xweşik bibe. Me hilneweşand ji bo bes ku fikirê cîlê nî hebin ku li ser hebe ku bajar berê şitû bû û niha jî şitû mezin bî û fere bûye. Û niha jî em termîm dikine. Termîm wê tê de hinekî werê guherandin bi tedîl tê de çêbine hinekî kevirê reş tê kev. Xîlalî mehekê de wê va çêbe û înşallah wê ji berê xweşiktir û çêtir jî bibe.